Ez xêrhatina Qinatê Badîna dikim. Ez vê îdê li Qinatê Badîna pîrozî dikim. Hejî kesê li vir amade bûyî ez vê îdê di gelê Êzîdxanê û tevayî Kurdistanê ez pîrozî dikim. Ez îda xelkê Şingalê pîrozî dikim. Hêvîdar im ji Xwedê ev îdê li me bibe di îda wê xisîrên me vegerin û ez xêrhatina we dubare dikim û gelek gelek sipas. Ez ji Dêrebûnê me, ez xelkê Borik im. Xweşiya min divê xisîrê me vegerin. Û em xêrhatina we dikin û heke we ev zehmet kirin hûn hatine vê derê em sopasiya we dikin. Pêşengî ez xêrhatina kanalê Badînan sa dikim bi hazirbûna wî ser vê tawafa me Evdê Reş zor zor xêr hatin. Û em îda tevaya Êzidiya pîroz dikin tevaya dinyayê her Êzidî dinyayê be em îda wî pîroz dikin. Ser xêrê be û pîroz û bimbarek be. Wekî roja tuwafê em hazirbûna xwe dikin û pêşwaziya mêvana dikin û em ziyaretî dibin ber Evdê Reş dua dikin. Şingalî jî beşdar bûne rêjeke zor zor. Em hîvîdar in ev birayê me Şingalî jî bi xweşî û biratî bizivirine welatê xwe û ser cîh û warê xwe û xweşî û rê û rismê xwe û îdê xwe li welatê xwe û ser gundê xwe û micemê xwe xêr û xweşî bikin. Belê belê daxwaziya me gelek ji hikûmetê heye. Ev cihê me îtenge ji vê vê tawafa me re û Mirovê vê derê gelek zaf bûne û gelek in û pêtiviya harîkarî û proje werine çêkirin. Îro Tawafa Evdê Reşa roja înê ye. Her sal weke îro em dikin. Û silavê min ji Êzdiya Hemiyê re, Îda Hemiya pîroz dikin. Ê destpêka wextê me dest pê kirî çarşa îna berî piştî îda ma serê salê me kire roja înê me got Tawafa Evdê Reşa. A ê bi Xwedê pa Êzdiya wisa qerar kir ji xwe re. Îniya piştî çarşema serê salê Tawafa Evdê Reşa. Ê bi Xwedê em tê ziyaretî dibin û em tên Ji xwe re dua dikin û hîviya Xwedê. Berî hemûyê em xêrhatina qenatê. Êwe Badînasa dikin û televîzyona Badînasa û karmendê wê hemiye û û rehma Xwedê li hemû rehma miriye kadrê me delal ê radwe Açayê Şinga Ismaîl Rembûsî heta dinya em wî jî ji bîr nakin û ev tewafa Evdê Reşe li devera Dêrebûnê. Her sal li nefsa vê rojê li 21 mehê ev îd tê gêran û ev tewaf tê gêran û ev tewafa ev berî çend tewafa hemiyê ye ya Êzidî ye û tu dibînî maşallah xelk hemî kêfxweş e û xelk aciz bû û em hîviyê ji Xwedê dikin berî hemûyê. Ev êxsîrê me xwişk û dakê me jî ji destê DAIŞ ê dirinde xilas bibin û spasiya we dikin û gelek memnûn. Ê bi Xwedê ez bi xwe xelkê Şingarê me, xelkê Rembûsî me ji gundê Kanî Erebê. Ez ji wê rê hatime vê derê. Erê wela em jî aware ne. Û bi Xwedê ser vê hemiyê de em aciz bûn, xelk li kempa aciz bû û tu dibînî maşallah xelkê me ji Şingar hemî hatiye vê derê. Bi Xwedê eger ne ji vê ew ê tu xweşî bi me nediye heta niha jî bes pa elhemdulillah em ê berdewam bin ser vê xweşiyê da ti cara miradê kesî il me nebe û gelek memnûn in. Belê bi Xwedê îsala ji sala hemiyê xweştir me dît. Berî eva çar kîlometre ez jî nêzînkî vê tewafê me eva du sala çêdibî ez nehatim. Îsala çend ku min dî miletê me kêfxweş e ser vê hatinê û ser vê razîbûna a vê tewafê. Me got em jî çin carê berê xwe dine vî tiştî û niha li vê derê me em jî hatine hindek teswîr bê bo cemaetê û ew Erê nizba bi tirê şingarî ne û birayê me yê dijî hewêriya hemî li vê derê amade ne û vê xweşiyê pêk ve derbasî dikin. Pêşî ser hatina we dikim. Îro cemaya Evdê Reşem hemû hatîne ev derê bi rastî gelekî xweş e. Ez vê îdê di hemû miletê Êzdî pîrozî dikim. Taybet ya dak û bavê xwe hemû xelkê Êzdî vê cejnê di hemû xwişk û dakê me li destê DAIŞ de pîrozî dikim. Îro cemaya Evdê Reşe em cejna Evdê Reş li Êzîdî hemû pîrozî dikin û cemaya çarşema serê sor em li Êzîdî hemû pîrozî dikin bavê şêx û bavê çawîş û me divê bi saleke xêr û xweşî bi ser cemê de bê. Û bi ser qeçk û jino vê me destê DAIŞ de ne me divê bi sax û silametê ew jî bi xelas bibin destê van hovanê DAIŞ û wan. Em gelekê dixemgîn ev di sala siya me jî îro cemaya Ebdê Reşgê re bi xweşî û xêr û xweşî. Ebdê Reşa li devera Dêrebûnê ser bi qeda Zaxova û bi rastî îro cejneka gelekî xweş e û li vê dirê cew jî gelekî xweş e. Gelekî em kêfxweş bûn îro em li vê dirê hazir bûn û bi rastî tewafê wisa xweşê di wisa wekû tehediyekê ye wekû û xencerekê ye li çavê dijmina de ye û her înşaela jiyana me êzidiya wê berdewam bê û jiyana me wê her zîvire zîvire weke dem û û dewranê di berê li vê derê em wekû şingalî ez bi navê xwe bi navê şingaliya ez ê ez ê bêjim li vir me xwe nedît xerîb bi rastî xelkê vê derê gelek misaada me kir gelek pêşwaziya me kir em roja ewil de wextê em em revîn ji ber Dijminê xwe DAIŞ em hatin vê dirê sakin bûn. Li vê dirê tiştekî gelekî xweş e pêkvejiyaneke xweş me pêk ve borand û ez bi navê xwe bi navê hemî Şingaliya supasiya xelkê deverê dikim, xelkê devera dêre bûnê ku çend harîkarî û pêdivî ji me re kirin. Bi rastî vê ceşnê rasta dilê me em dilxemgîn in bes her em jiyana xwe bi rê ve dibin. Vê cejnê ez li we hemiya pîrozî dikim, tevaya miletê Êzidî û taybetî dayik û xwişk û bira û bavê me yê li destê dijmina de êxsîr ez cejna hemiya pîrozî dikim û hêvî û omêdê me jî ji vê eydê û ji xwedanê vî vê eydê hene dayik û xwişkê me dîsa bizîvirin li me bizîvirin û ji destê dijmin derkevin û em vegerine ser cihûwarê xwe û tewaf û rê û rism û eyd û erefatê xwe dîsa em li war û cihê xwe bikin û ez gelekî sopasiya qinatê Behdînan sa dikim îro ew jî li vê derê hazir bûye û zehmet kêşaye û ev cejna xetandiye û sewirandiye. Xwedê pa gelge xweş e li ber min îcar hûn wê dibînin. Xwedê ez îda dê û bavê xwe û birê xwe li xaric û hemiya pîroz dikim û kurmam û pizmama û bava û. Xwedê ez ji Dêrebûnê hatime. Are Xwedê. Na ez ya Şingal im bes ez ji Dêrebûnê bûm. Xwedê gelge xweş e. Xwedê daxwaza me çi me her sal ho xêr û xweşî be û Şingalî hene ser warê xwe. Erê Xwedê me ji kiçikatî ve ez têtim heta niha. Xwedê îsal ji ber min hemî sala boştir e. Erê bêzî. Îro roja îniyê li 21 î heyva Nîsanê 2017 Em li ber mezarê Evdê Reş em hadir bûn û piştî î di roja piştî î Îda Çarşema Sor, Îda Serê Salê û em gelekê pê xweş pê kêfxweş bûn heke dohle û zirna em vê halê em tehediya a DAIŞ û heçî heqdê heke li ser Êzidiya heqdê dikêşê em dibîjin em dihadirin û hingî karîsa ev zehmetir bê qeweta me bi Xwedê û bi însaniyetê û bi Tawisî Melek bi tirit bê û îro em li vê derê hadir bûn heka gelek şebaba ew xusnê ê dara bilind kirin ew tebîr dika heka heyat lazim îstimrar bibê ruxma hizna ma heka ma kêşayê bes Ma divê heyat îstimrar bibe û bi şiklekî tebîî dîsa vegeriyê û em vegerîne cîh û warê xwe û em dawê dine çend dewleta û dewletê di alemê ev keçik û jin û dak û xwîşkên me bi esra weqt ji destê DAIŞ bizivirin û rizgar bibin. Û em vegerîne cîh û warê xwe, dîsa heyata xwe bi şiklekî tebîî, bi şiklekî bi hurriyet û bi eman em heyata xwe îstimrar bibin û tewasil bibin li ser heyata xwe û gelekê memnûn ji wan. munasiba Cemaya Evdê Reş e. Cemaya Evdê Reş e em hatîne ber wekû her sal em her sal tên. Ez Cemaya Evdê Reş li Êzdiya hema pîroz dikim. Taybet li destê me keç û bûkên me destê ê DAIŞ ez li wan pîroz dikim û li xelkê me yê xaric jî pîroz dikim. Û tî dibînî tewafa Evdê Reş e. Gelek bi şirlî kom bûye û Xwedê xweşiya me dîtî. Gelek xweş bû, em kêfxweş bûn. Gelek bi şir kom bûye, dîlanê dikin. Bes em dişiirin heke keç û bûkên me ne li vê derê ne hemû taybet xelkê Koço gelek tedebî hat. Daxwaza me keç û bûkên me ji destê DAIŞ bi zûtirîn weqt derkevin. Ev tuafa, tuafa Evdê Reş e. Bavê me û bapîrê me û cid û ecdadên me her çarşema serê Nîsanê Îda Sor e, Îda Tawisî Melek e, ruh li ber Adem de berda. Piştî tuafê, piştî Îdê, roja Înê, tuafa Evdê Reş e. Em vê tuafê dikin bi xêr û xweşî. Ev e sê salê Xwedê ne me nekirî ji ber fermana Şingalê, fermana Êzidiya û Kurdistanê. Me tu ev nekirî. Ev her sal li vî çaxî roja înê piştî piştî îda îda sor îda serê salê cemaya Ebdê Reşa. Em xêrat kin, em dilê me bi ram digera, êkî pêk nehatî me dilê wan şema me el hebû ditên û tên têne me hebû din bi xêr û xweşî. Ev bavê me kiriye û bapîrê me kiriye û cid û ecdadê me kiriye û em jê bikin. Ev îdê Bîdayetê em li Kinalê û pîroz dikin vêrê hazir bûye û li cîhanê tev de em pîroz dikin li xelkê Kurdistanê li xelkê Şingalê daxwaziya me ya keç ku jinê ên me li destê DAIŞ de rizgar bibin û vê vê îdê û ya çarşema serê salê em çend êzdiya hemû û cîhaniyê pîrozî dikin daxwaziya me here serêkerî keç ku jinê me rizgar bibin û daxwaziya me pêşmerge serkeftî bike. û û bo vî miletî xêr û xwazî. Xwedê xweşiya me rast e tu dibînî yanî tu bisewirînî tu dibîjî xwe gelekê bi kêf xweş in. Bes na bilekis rast e tu wisa dibînî bes ev piçeka dilê me de. Rast e tu bisewirînî gelek e bes na niha ez dibînim yanî ev ne kêfxweş ye bo me. Hêvî omediyê me min got ta me divê keç û xwişkên me rizgar bibin û me serkeftî bo miletê xwe divê, bo pêşmergeha divê, me dewletî divê, me heyateke xweş divê, bes e ferman me em gelekê em gelekê ne mirtah in vî wed'î me divê em vegerîne malê xwe gelekê yanî ev û ew gelekê ferqê lê dikin. Wextê em biçûn em kêfxweş bûn. Wextê em çûn em hişk bûn. Ew ji dilê me bû, dohlûzir nebûn. Xweşî bû, xwişk û jinê ên me li ba me bûn. Bes bilekis niha em têne vê dirê em xweşiyê dikin rast e dibînî xweşî ye bes na ne wisa ye. Niha li dilê me de ne wisa ye. Yanî gelekê ez yanî ez xwe şiirim çima ez li vê dirê me yanî ne xweş e gelekê li ba min ne xweş e.